Niha jî ez ê berê xwe bidime birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê gotûbêjiyê li ser naveroka civîna Emîndariya Giştî ya ENKS'ê îro li bajarê Qamişlo. Birêz Ebdulbarî dembaş mijarên ku îro di civîna Emîndariya Giştî ya ENKS'ê de hatine gotûbêjkirin çi bûn? Baş mamoste ji te re ji hemû temaşevanê arkê re. Gelek spas. Îro Emîndariya me nî giştî a Encemena Niştimanî rûnişt. Me sê mijarê giring gotûbêj kirin. Mijara ewil ew şanda me nî seroketiyê ku çûbû bi îtîlafê rûniştibû. Ew şanda me serkeftî bû û me pîrozbahî dayê dê ku sê xalê giring pêk anîn. Xala ewil, deng tê te mamoste? Belê, kerem ke berdewam be. Xala ewil, ku karîbûn bi tîlafê wesîqakê biweqeyînin ku komîtak çê bibe ji bona xatirê ku ew întîhakat û ew kiryarê ku wa çetê bi Tirka di girêdayî di heqê ehlê me de welatiyê me nî serê kaniyê û girê spî di pêk anîbûn, çi girtin, çi kuştin, çi talankirin, ku bê tewsîqkirin û ew bên wek ku dibêjê mehkemekirin. Xala didwanî kirin ku ew komîte kerem mamoste. Belê belê berdewam be birêz Ebdulbarî. Berdewam be. Xala didwa xala didwa mamoste xala dinî ku giringtir ku ev komîta hanê wê îşrafê bike ji bo xatirê welatî ê koba ê serê kaniyê û ê girê spî vegerin malê xwe û hem bi alîkariya navdewletî jî ku hebe hîn baştir. Xala giringtir ku hat gengecekirin, gişanda me bi tîrafê re weqandin, emze kirin, ew xala ku çê nabe ey xakek hemî ji Sûriya bê demografyayê bê guhertin û bi taybet Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê. Bi rastî ev her du xalê dawî gelekî giring bûn, yek ku xelk vegerin ser mal û milkê xwe, di do ku demografya mentiqê heremê neyê guhertin. Ev mijara me nî yekê bû. Baş e. Mijara di dua mamoste ew di kerem bike mamoste. Baş e berî ku tu derbasî mijara duan bê birêz Ebdulbarî. Dixwazim nirxandin ango teqîma Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji wê wesîqa ku hatî îmzekirin navbera ENKS'ê û Îtîlafê de çi bû? We çi teqîm jê re kir? Nerîna we derbarê wê çi bû? Ji bo pêşerojê li ser erdê. Belê belê bi rastî me wek Emîndariya Giştî me pîrozbahî dayê dê me dît ku gavek gelekî giring ê bes me çi xwest em dixwazin ku ew gavê hanê li ser erdê bê tenfîzkirin ku ew komîta hanê zû çê bibe ku xelk vegerin ser mal û milkê xwe û ji bo xatirê em hîfazê li ser xaka xwe û herêma xwe bikin. Belê. Baş e mijara duê ya gotûbêjiyan ya civîna ENKS'ê. Mijara dua ew şanda menî seroketiyê ku şanderê Amerîkî James Jeffrey li wê derê dît, ew jî gavekî gelekî baş bû û seroketiya menî encûmenê gelekî razîbûna xwe da zanîn, got, Şanderê Amerîkî gelekî bi me re mirtah bû û gelek tiştê baş ji me re gotin, gotin em û we dostê hev in, em û Kurd dostê hev in, Em ê alîkariya opozisyonê bikin û gelekî kêfxweşiya xwe dabû ku em dostaniya me û Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê û a dîtir jî tekezî kiribû li ser yekrêziya Kurdî, yekrêziya mala Kurdî ji bo xetê mafê Kurda pêk bê. Mijara sisiya. Belê. Belê. Mijara siya mamoste Ago ew jî di ber di vê demê di gelekî giring ê ew mijara ku deng tên bilindkirin ji bona yekrêziya Kurdî. Ê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka damezrandina encûmenê dê destê me dirêjkirî ji tevgera siyasî Kurdî hemî re. Em yekrêziya mala Kurdî dixwazin. Ji ber ku yekrêziya me çê nebe mafê me pêk nayê. Û me gelek peyman me û PYD'ê bi hev re emze kirine. Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok a dîtir jî a dawî jî ev mubadera Frensî ku hatibû xetrê. Xelkê me, miletê me yanî ji ew dibêjin qey li ser Facebooka û li ser ragihandinê wê yekitî çêbibe. Mamoste me wek Emîndariya Giştî me da zanîn ku yekitiya mala Kurdî gavin giring jêr divên, gavin îcabî jêr divê. Divê ku em bi hev re şeraketik heqîqî bikin, şeraketik siyasî, eskerî, îdarî. Ev jî em ser sekinîn û me wek ku dibêjin me yekrêziya Kurdî xwest bi heyz di xidmeta mala Kurdî de be. Belê, baş e birêz Ebdulbarî ji bo pêşerojê. Ev hemû mijarên ku te behs kirin Emîndariya Giştî ya ENKSê çawa wê amadekariyan ji bo pêşerojê bike ta ku wane li ser erdê eger tiştek bi cî bû amade bê û ji bo dest bi planê were kirin ku projeyê were kirin. Amadekariyên ENKSê ji bo pêşerojê û ji bo pêşhateyên navçeyê çi ne? Mamoste, amadekariyê me em em di mesela me û îtîlafê de em ê dest pê dest pê bikin nêzîk ku em komîte çêkin û wek me got me em dixwazin ku çavdêriya navdewletî de bê ji bo xatirê ku ev çetana tadê nekin ku xelk vekerin malê xwe heyjiyana xwe bi hesanî derbas kin. Gava dîtir a me û a PYD'ê em em destpêkê de em amade ne û destê me dirêjkirî ye ku PYD'ê ser erdê gavên rastî îcabî bavêje, şeraketa me qebûl bike wek tevgerek siyasî kurdî şirîkê xwe, em amade ne jê re çi tîfaqiya Dihokê be çi mubadera Frensî be. Belê, baş e birêz Ebdulbarî. Dixwazim wê çendê jî bizanibim. Nerîn û nirxandina Emîndariya Giştî ya ENKSê ji em bêjin gotinên James Jeffrey yan ku halwêstên James Jeffrey yên dawî ku ji desteya serokatiya ENKSê re gotiye. Hûn helwêsta Amerîkî ya nû bi erênî gelo dinirxên, gelo Amerîka rast e cidî ye li ser vê projeya ku hatî behskirin? Heger ku ew helwesta xwe nî ku ji seroketiya encûmenê re da xuyanîkirin pêk bînin helwestekî gelekî baş e. Îcar Amerîkan dewletekî mezin e, dewletekî mesalihê xwe li ku dibînin li wê derê dike lê divê em li ser erdê hebin. Em yekrêziya mala kurdî bikin, danûstendinê me bi cîranê me re, dewletê heremî re, bi Kurdistanê ve, bi seroketiya Kurdistanê ve rast be, wê çaxê wê dostê me jî hebin û Amerîkan jî dosta me bin. Gelek spas ji bo birêz Ebdulbarî Xelef endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel me bûyî. Gelek spas.